Berî niha xebra min nekil vî şixulî hebû bes ne zêde piştî dewra tu ew birîn bi tir xebra min lê çêbû û çend ez ketim nêv kar de şixulê min jî berfireh bû û gelekî weka şixulê min weka ev karên no ketin serê min şixulê min re û min şixul re xwe tewirand. Ev şixul berî niha min li mal de ev şixul dikir yanî li mal de min kêk çêdikirin. Eşqa min ji vî şixulî re hebû gelekî jî. Piştî wê min dewra dibirin û heta min karîbû ez mehelê xwe deynim. Û bi tercîha hevalê xwe da ku bavê xwe wan min karî bi tir ez xwe pêş de bidim û şixulê xwe bitewirînim. Navê min jî Radiya ye. Mehelê me li Şingal e. Berî şeş meha ye me daniye. Ev mehel jî teqrîben şeş meh in me daniye û ew jî ciyê me jî li Şingal e, li Heyî Nesir e. Nêzingî Mekteb Cewahra û Rêya Lofa li wê derê ye. Ez bi xwe jî ne bi tenê vî şixulî dikim, hevalê min misaeda min dike li vî şixulî de. Li alê kêka û sorkirinê de, neqş zeynandina kêka misaeda mehel gelekî ew piştevanê min ye heta niha ew gelekî misaediye ji min re. Em her du vî mehelî de şixul in. Em her du piştevaniyayekî dikin, em vêk re şixulên ji ala hemî ve em misaedayekî dikin li şixulê mehel de. Zehmetiyê şixulê me jî hinekî rê ye. Rê hinekî ji me re zehmet e ji ber xiradê di kêka hemî li vir nînin. Em ekteriya xiradê xwe ji ciyê dûr tînin. Ekteriya xirada em ji Mûsil tînin ya mesela em ji Duhok wan telb dikin. Ji ber wê kê hinekî anîna xirada ji me re zehmet tê. Heta kem karibin xiradê xwe kêka biwefirînin û li vir bişixulin. Ev şixulê em dikin jî yanî fixre ji her jinekê re ke karibe bike. Ji ber ke wê karibe meîşeta xwe a xwe aîla xwe bike yek û a di duwê jî karê xwe bi rê ve bibe. Mesela xwe mihtacî her însanekî neke. Ev tiştekî gelekî xweş e ji alê jinê ve ke karibe ew bi xwe şixulê xwe bike û karibe şixulê xwe bi rê ve bibe. Tiştekî gelekî xweş e û ez weka ji her her jinekê şecînim çi şixul bê ne li şixulê kêka jî bê heçê hesebî îmkaniyatê wî hesebî qudratê wî karibê çi şixulî bike gelekî şixulekî xweş e yanî însan karibê misaedayê ku di bike misaeda aîla xwe bike misaeda xwe bike ya di wextê pêş mihtacî însanekî nebê karibê îtîmada xwe biavêje ser xwe meîşeta xwe. Şixulê ke min dikin şixulekî gelekî xweş e yanî mesel çêkirina kêka ew xwe her yek li her cî ew dike. Mesel jin tiştê wiha ve gelekî heza weka şixulê xwe zehf ew dike. Mesel mal de ye her vî şixulî dike. Li dere jî karibe vî şixulî bike û meîşeta mala xwe bike tiştekî gelekî xweş e. Ew bi xwe jî zebainê me ji gelek ciya tên. Ji daxilî Şingal jî gelek tên û ji gundê derdorê jî gelek tên. Ji Til Izê re Sîba ye. Ji van derê doha hema zebainê me hin elhemdullah. Ew jî tên û şixulê me diradîne gelekî jî. Şixulê me yê kêka diradîne ke tama wan a çawa ye, şiklê wan, tezîna wan a çawa ye pê diradîne û em jî vî tiştî gelekî serbilind in ke em karibin kêfekê ji vî miletî re çêbikin, tiştekî bi dilê wan yanî em karibin tiştê bi dilê wan ji wan re biwefirînin. Ev ji me re jî cihê kêfxweşiyê ye. Em jî ev nêzînga du roja ye em hazirtiyê xwe îdê dikin. Ji ber ke yanî talebatê me jî zehv in ew zebainê me jî zehv in ke bên talebiya bibin ji ba me. Du roj in em çê dikin û hî şixulê me zehv elhemdulillah tên bin. Ez vê îdê li çend êzdiya hemî pîrozî dikim. Li êzdiyê vê derê û êxsîrê xwe jî pîrozî dikin vê îdê.